ام li şêmîka şerrekî bi xwîn hevşar dibûn. Zarokên me yên ku ji wê hevşarbûnê çêbûn, li kuçeya cenga giran da civîkên bêbas kirin. Wî şerrî bi hemû têgehên wî va, heta binê giyanê xwe dijîn. Carna dayîka me li ber çavê me li ser kolana hêlîna me dikeve xewa bêdawî. Lê ne bask, ne jî lingê me yên ku em pê bigihîjine dayîka xwe tune ne. Rojekî penaberên em, laşê me li peravê behreke xerîb dixe. Rojekî koçberê demsaleke windan e, digerin nagerin demsala xwe nabînin em. Dîsa li ser gewriya me xilxilîne qîlên guran. Dîsa li ser gewriya me civiyane şûrên şerperestan. Erê, gelo hebra pênûsa ferîştehê gunehnivîs têra nivîsandina êşên Kurda dike? Na, nexêr. Hîn di pêçekê de ez xeyîdim ji bêhna sêvan. Nizanin. Di bavê ewil da sêv kirine nîşaneya gunehan. Lê hîn jî ez ji bêhna sêva hez dikim. Tenê dil jê şikestî me. Di 12 saliya xwe de ez xeyîdim ji 13 gulehan. Gulehên hesin, gulehên sar û kujer. Ku min bi dest bixista minê ew gule gilover bikirana, minê ew ji xwe re bikirana xar û pê bilîstana. Min dixwest ez mezin bibim. Mezin bibim bi xwîşk û birara. Lê gava ku şûr ji qavê xwe dikişe dimire biratî. Ne xwîşk dimîne, ne jî bira. Erê, ku azadiya azad tune be, tu bi çi çavî lê binêrî? Tu bi çi zimanî jî bibêjî? Azad hêsî re, xerîbê bajarê xwe ye azad. Bê çîroke li gundê xwe. Erê, min êşên xwe li keştiyeke bayê swar kir û keştî birê kir. Min lawisên xwe yekô pê rêz kir. Keştî li ser deryaya bêdawî qulibî, lê dawiya lawisê min nehat. Lawis êşan diwelidînin, êşî lawisan. Weka ku tarî ronahiyê diwelidîne, ronahî jî tariyê. Lê heta gava ku dengê lingên aşitiyê, naqoseyên şer ger neke, ronahî bi ser nakeve û zanibe ku heta wê gavê, wê tarî rûyê rihetiyê